Heta bi Nehşemiyê. Babo an binebabo ji carekê de peyda bû. Me baz da bê sol, hemû kendal, qeraj û çol. Jiyan wek siwarekî bi lez, xwarina sêvekê bi gez, wek newalek bi rez xuya kir li ber çavên me. Lê hat ew mêrkujê hebûna derevîn û qîr da got, Vaye ez im Zahir, tune ye kes wek min mahir. Mayiyê çi jê derkeve, kî yê binkeve, kî yê bi ser keve? Birçî û têr, mê û nêr, kêr û bêkêr. Lê dîsa jî çê kir û bi xa kir û xirab kir û bi xa kir û dibêje îman. Demsala baweriyê bû. Me bawer dikir ji stêrkên ezmanan. Bayê ewr li hev didan li ser dehlên dilên me. Xwîşîniya bakurê payîza dereng û reqereqa guliyên dara bû li hemû newalan. Goz ji darê ji bo me dihatin xwarê. Lê çi ji min re digot nefsê, dîn û baqil, qalik û kakil. Kes xilas nebû ji vê hepsê. Lê dîsa jî bi ciwantiyek serkêş, cûtek destî ji dil bes bû ji bo reqsê. Tu çûy min got qey cewikê min mir, wekî sê dayik zarokek ji şîr vekir. Ez kenîm wek dîna û qeder sekinî li hember min wek gumgumokekê, hêjmartin diranên min û hilweşandin hemû bi hev re. Niha wek bilbilê sarinca nîvê çila havînê dispêrim şewatên dilê xwe li baranên zivistana derbasbûyî. Aliyek bîrhatî, aliyek bîrçûyî. Niha ez hewqes yetîm im sê dayik nikarin min aş bikin û ez hingî bêxew im dikarim bixewim heta bi nehşemiyê. Bigire çavê xwe, tiştek nîne, tiştek ne diyar e. Bawer neke ji ewt û ewta. Kûçikên derewîn sewtan tînin xwediyê xwe. Bigire cavê xwe, tiştek ne diyar e. Ji ber ku tiştên zahir her taxir e. Ma kîjan dem pîroztir e ji yên din, kîjan dirêj e kîjan kin? Dayika min e jina herî xweşik an jina min, xwişka min e an keça min, bavê me kê nemire? Dev berdin ji vê qursê, vê siûda derevîn û vê forsê. Ma çend destpêkê emir hene? Roj bi çend ava diçe ava, mirov bi çend avayî birîndar dibe, bi çend avayî dikevin dilopên baranê, bi çend avayî dixindirin kevirên besta, zarokek bi çend avayî têr dibe û çima mirov carna birçî şiyar dibe ji xewnan.